دەم باش تەماشەوانی بەرنامەیە بە کوردی خەلەکە چارە ji بەرنامەیە بە کوردی ژارە خەلەکە me guhertina navên bajaran jarê vê xelekê pir hestiyar e û pir digihêje nasnameya Kurdî ji ber vê jî gelkî dijmin û dagirker li ser vî awayî lîstin da ku nasnameya Kurdî ji van bajaran wenda bike. Ji sedên sala bajar û gundên ku Kurd lê dijîn diket lê hemberî polîtîkiyên sîstemkî ji bo ku ev nasname bê çewsandin an jî bê guhertin li gorî nêrînên wanî civakî an jî siyasî sîstem gelek navê bajar û gundên Kurdan guhertin. Sedema van awayên xwar ji bo ku nasnameya Kurdî hilweşînin yan jî wenda awa pir dewlet û rejîmên Ereban an jî rejîmên Fursan an jî rejîmên Tirkan bikarin. Ev awayên xwar hişt ku di nava gelê vî bajarî de nava gelê vê gundî de pir çavsorî di navbera hev çêbive ji ber ku guhertin navê vî bajarî yan jî vî gundî ev yek ji sedeman bû ku hişt civak ê ku bi hev re dijî cudahî di navbera wan jî çêbû. Pirsên xeleka me çivan dorî tê kirin li ser civaka vî bajarî dema ku navê vî bajarî tê guhertin nêrînên Kurdan ji van awayên siyasî xwar berov kare bêje û dema navê van bajara tê guhertin bi vî awayê xwar awayekî ne baş e û çima çi navê bajarê Kurdan yên bi nav û dengên ku hatin guhertin me yekê dibêje çilo bandor lê millet dibe dema ku navê bajar tê guhertin. Weylo ana heger navê te rizgar bû ez piştî 20 sala bikim Casim yan Recep tê bêçe êrîn ez vegerim mijar çêtir ez wanê bîskar tê kevim serê hev sereket vî mijarê hanê de ku guhertin dema çê dibe ne tenê navê bajaran jî tê guhertin hin caran dîroka gelê vî bajarî wenda dike wê diguherîn jî wekû paytexta Kurdan Amed navê kirin Diyarbekir. Ev yek jî sîstemên xwar e ku dema navê guhertin dîroka vî bajarî jî bê wenda kirin ji bo ku neyê naskirin ku ev dîroka vî bajarî ji bo gelkî tenê yan jî ji bo civakekî tenê Amed li ku ya û Diyarbekir li ku. Guhertina hestên netewî guhertina hestên netewî jê xelkê vê bajarê ku guhertina nav çêdibe hin caran guhertinê hestên netewî jî çêdibe ev bajar navê mijarekî din dide xuya kirin û dema ku hat guhertin navê bajarekî din û navê awayekî din û navê dîrokek din hat naskirin wekû çawa li bajarê Rojavayê Kurdistanê çêbû Kûbanê navê kirin Eynil Ereb hat bikare anî ji bona ku bê li hestên netewî ji xelkên Kûbanê re bê daxistin yan jî bê guhertin ji bo ku ev bajar rojekê ji rojan ne bajarê Kurdan be. Awa bi wan re negiha serî ji ber ku Kurd roja îro Kûbanê rêzgirtinek wê taybet heye û ev taybetiya wê hişt ku dijmin bi hezara werîne û tê jî bişkîne. Sisê guhertina nasnameya civakî di vî bajarê hanê de navê bajarê Kurdan lê Rojavayê Kurdistanê diguhertin yek ji sedeman bû ku navê nû tişkî din Diyarbikirê jê vî bajarê hanîn ne tiştê xelkî wî yan jî civaka wî yan jî bajar bi xwe dide li ser xwe. Binagekê bînim girkêlekê navê bi zimanê erebî Mebedê ye. Mebedê bêçiwateyê dide û girkêlekê bêçiwateyê dide. Ev yek jê sîstemên rejîma Behsê bû rejîma Esed ji bona ku guhertina dîmografî tê hindirê van bajaran çêkir. Çima navê bajaran li ser avê nedihat guhertin Swêda Der'a Şam nedihat guhertin çima tenê bajarê Kurdan navî bi vî awayê xwar dihat guhertin ji ber ku ev bajarana giş bajarê Kurdan dibe ku ev bajarana bên guhertin bi nav ve bi xelkê ve bi civaka ku ji xwe awayên guhertinê ne tenê ser mesela nabû ku bajar hospîtalê tune be yan jî xestexana lê tune be têne çar bimîne tê biçe bajarê nîdin ji bona ku tu xwe müdaweye bike tu xwe biparêze ma ku tu bixwîne û tu bigê astekê ku zanîngeh li vî bajarê hanê tune ez ê lê çi bikim ez ê neçar bimînim ez ê herim paytextê ji bo ku ez bixwînim ez ê herim
5 ساڵە لڤان باژارنا و کەسێک ژوان بکوردی نائاخذ ez ê bixwînim xwebser bixim ji bo na ku talî ez vegerim malê ez bi zimanê xwe ne pir kes hebûn çûn xwendinê li wan bajaran û dema vegeriyan zehmetî didîtin û bi zimanê xwe biştin Kurd çi kirin dema ku navê bajaran vî awayî hat guhardin defê û zernê û çûn derkete serê kêş dîlana xwe kirin ma wî çi bikin tê çi gelkî bawer bike dema ku bi derrasê biçi dewet مادام دیلانا وی هبه نورمال وگو رحمتی جگر خویم گو هاری ما کردا اوه خبات و کیف و شرف شایاوی و دیلاناوی هبه مرناوی نمال لی ناپرسه گرم جاره خود دما کناوی کردان وی آوائی دگو هرده کردای کیدن لهم برد سکنی یک جوان آوان کو کرد دنا بره خوده ناوی نوب کارنان حتی رو جائیرو دما یک جمرد بیجه تل ابیض از جيل بيجم تل أبيض الكوية دما كوجمر دي بي جريس بي از ناز كم بيكو جريس بي الكوية نافي هاني ورقران دنا عربي لي نافي بي جريس بي نورمال بالا خب دي ورقران دنا كرد نعلمين سر اب ورقران نعربي باجار جوهرتن لي نافي باجار ده دري جوا كاويدن نجوهرتن شلو از اشتر بيجم چاو دما كو باجار نافي تي جوهرتن ده دري وي باجاري ده تبالا خب دي دکان و سوکاوی باجاری که ببینه کو پر ناوی مارکان یان جی ناوی دکانان ناوی باجاره یا دزانه لقامش دو خلکی می سریکانی شونا دکانی نوان لک همه داری تی ببینه لسر دانی سریکانی دخوانی کرن و چخوا خلکی وی باجاریش باجاری خو حز دکارتنا ناوی وان باجاران مافی مروفاتیه دکوجلی نا بلی تی گوارتن تابي تي مافي ملتي ويجي دبي چاو جبركو مافي جواكا في باجاري يا كولتوري شوان تدكو او نافين باجاري خو بيجي نكو نافي باجاري وان بسوري لوان بي يعني هر مرو كاركو اولا خو حل بجيره نافي خو حل بجيره كولتوري خو حل بجيره نال سروي بي قيد كرن نل سر ورا اجبار كرن باجاري كرداني كو هاتن غهر لروجلاتي كردستاني باجاري سندج نافي هات غهرتن جيهم بري ريجيمين فرسام لبا شور هجاري كو شهيد خوزان سرحد لسار استرايا قوتيا هولي قوهرتيا ونافي وكريا أربي ولبا كون قال لك نافي باجاراتي كورتن اللي ازي جوار سي باجارين كو كردينة ازي جوار بيجي آمد ناوی کرنه دیاربکر روها ناوی کرنه اورفا وان ناوی کرنه فان بلو روجاوای کردستانی جی وانی ناوی کرنه عین العرب سريكانية راس العين ريسبي تل أبيض قركي لقي معبدي تلبسبي القحطانية ديرك ناوی کرن مالكية وبقري خرما بيستي كومنتات بنفسي دبر دخلك ما بداوي بو أسبه بيمين أبخلك بدلي وبه وبخشي درباسبو ليه ديما بين خلكا به شاخو دمي بمين تلام خير وخشير